Çax û demê we xweş bê şopîner temaşevanê Dirbêsiyê FM. Careke dî ekîpa Dirbêsiyê FM piştbirî we ye bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Îro jî em êvanê gundê Cirnik in, Cirnikê Simêla. Em berê xwe dayî vî gundî ji bo ku em çîroka wî jî nas bikin bi we re par vekin. Ji xwe ev gund dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora 20 kîlometra ye li rojavayî wî dikeve. Em bi hev re çîrokê nas bikin ji xelkê gund. Temaşevan guhdarê Dirbêsiyê FM niha em bûne mêvanê vê malê, em derbasî vê malê bûne, xwediyê malê ji xwe em pêşwazî kirine, em ê silavê xwe lê kin, em wî nas bikin û bi we jî bidin naskirin ji bo ku em hinek pirsa derbarê vî gundî jê bikin. Merheba ji te re. Serçava bi xêr û silamet ez serçava re hatim. Çawa ne? Walla elhamdulillah hûn sax bin hûn çawa ne çi xebar? Başên sax bê em başên hema hûn baş bin rehet bin em destpêkê te nas bikin navê te tilayê kî? Navê min Mihemed Baqî ye, ez merûf im bi navê Ebû Sîpan li gundê Cirnê Reş Cirnikê Simêla. Ser çava bavê Sîpan. Belê. Bavê Sîpan em dixwazin hinekî ji te nas bikin. Cirnik, ji xwe du cirnik hene. Cirnikê Simêla jî heye û cirnikê din jî heye. Ev cirnikê Simêla em ji te nas bikin. Hinekî topraxa wî, gundê dora we, kevinbûna vî gundî, kîjan salê hatiye avakirin. Yanî tu çi dizanî bê em dixwazin tu ji me re bêjî. Gund ez nizanim ji kengî dihatî avakirin lê gund ez zanim berê bavê me û du ap sê apê min li gund bûn. Hew her du sê mal tenê bûn. Wan bi nav bike ji me re kîjan bû navê apê te çi bû navê bavê te kîşa ji me re bi nav bi. Apê me Ehmed bû ê mezin gund kirî û ew biranê xwe hatin li gund rûniştin û Biranî wî kî bûn? Biranî wî Îsayê Hisên bû, Îso jêr dibêjin û Hecî Îsmaîl bû û Ehmed bû, Ehmed ji xwe ê mezin bû û Mele bû, Mele Şêx Mûs. Evana bira bûn. Evana her sê çar heb bira bûn, li gund bûn. Ê ji ku hatin vir meselan? Ji ku hatin vir ez veya nizanim ji ber ev berî min e. Berî min veya ez nizanim ji ber apê me nî mezin ê mezinê gişa gund kirî gund ji ereba kiriye. Bi çi qasî kirî wê çaxê yan bi çi kerî tu vêya jî zanî yan tu nizanî? Bi Xwedê ez vêya nizanim bes tişkî gilkî erzan yanî gund kirî navê gund jî ser navê xwediyê gund bû ê berê jêr digotin Xirbet Sehu. Ana Navê gundê Cirnik berê Xirbet Sehu bû. Kevn diha ji berî sedsala di yanî. Va emrê min zêdeyî 50 salî çêbûye. Te nas kir. Yanî navê Cirnik navekî nih li gund bûye, ne gûşkevnî de ye. Em hatin gund li gor iştixaliyê ê pêşketî ê berî me ê ji ixtiyara ê pêşiya curnekî reşî mezin li gundê curn ê tan tê dikutan. Navê gund kirin Cirnik. Cirnikê reş. Ew kevirkê reş cirnê. Ew cirn li gund yan na? Ana em dikarin herin serê wê hebê. Em karin diherin ser û hûn ê bibînin jî. Li gund e. Navê gund kirin Cirnikê Reş û ma Cirnikê Reş û gund ma ê Ehmedê Hisênê Daw, Zariyê Hisênê Daw, Zariyê Hisênê Daw û heta roja îro. Kesekî dî ji bilî Zariyê Hisênê mala Daw kesekî dî li vir tune ye. Kesekî dî li gund tune ye em giş bi temam. Simêlan e heme. Em tev di Simêlan e. Gund Zariyê apê min î heq in û birê min in. Çend mal birê min in û êdî ji Zariyê apê min in ji ber ku apê me û bavê me çûn rehmetê li miriyê te bijî. Ev in yanî. Gundê we meseheta yî çiqas ey topraxa yî bi giştî tev erda zîraî tev erda gund bixwe? Tev erda zîraî ez dibê qey dor 5000 dolim heyî tev di giş tev qefa û ma qefa giş. Çi gund dildora we ne? Çiyayî we, qubleyî we, bakurî we? Li Baxerbî me Tirbeyê, Heremreşê, Cewzatê, Cewzat dikeve bakurî me, şerqî me dikeve Xirbebelik, qubleyî me Talayê, Qulanê, ev gundê derdora me ev in. Gundê we çiqasî dûrî Dirbêsiyê gelo? Gundê me teqrîben yanî ji vir heta Dirbêsiyê şixulê 22 kîlometre ama hetanî rasta çîkê 18 kîlometre ez dibê qey. Berê we çi kar dikir li vî gundî? Berê me çi kar dikir yanî ji cergê ez min bîr bir em ji xwe çû derdiketin meselen Şamê, Laziqiyê, dera em diçûn dişixulîn yanî erd idî bûn. û yanî baran jî wek niha rehm jî tune bû. Em ji xwe re dişuxulîn û pişt rê em me bi xwe mezariyê Ûnis me mala xwe bir Qamişlo. Em deh 15 sala li Qamişlo jî man. Em vegeriyan hatin bîr me kolan. Em me karê zîraetê dikir. Felahtiya xwe û zîraeta xwe heta roja îro em vî karî dikin. Yanî em bêjin ji bilî çandiniyê we ti karê din nekiriye di vî rû de. Çandinî û her yek jî meselen. Heywan meselen we xwedî kirine. Belê niha her yek deh 15 heywanî hene ji bo malê bes. Ana heywanê we hene hûn pez heyî hûn xwedî dikin. Kî derê ber wan ti derê yan ca zaroka derê zarok derê. Ez û birayê xwe ne carna ez derim carna birayê min derim ahwlo yanî. Wensa kuleka heyî newlo ye. Wensa wan xweş goce û xweş bi wensa wan xweş e. Wan sawan hey çûn. Çayir hebe û em bêjin ciyê golê biçêrin hebe xweş e. Ayî hebe xweş e û havînî jî ji xwe çol berdayî pirêzene xweş e. Havînî jî sibaha heya saet neh deh hênik mere wan tînin malê û esir jî dinya hênik dimere û dibe heta mixrib xweş e yanî. Apo niha hûn ji wan malbatê welatparêz in li vir. Ez ê pirsekî ji te bikim ji derveyî gund. Sala ku Rêber Ocalan hat girtin û komplo li ser pêk hat, ew roj tê bîra te gelo? Ew roj tê bîra me, seyarak li cem me bû, yek ev kamyon em jê re bêjin Hondayê. Ez ji Amûdê hatim, el cemaetekê min sekinandin, el wan sekinîm yek ji wir dibû layê xalê me, got wela hal û qisa tûlo yî. Yanî fi'len bi rastî jî em gelekî aciz bûn, yanî wer qaidekî Kurd heta ku ez ne welatparêz bim jî bes piçikek çîka Kurdî serê min hebê divê mero yanî em gelekî aciz Yanî hûn pê êşiyan, xelkê gund jî hûn hemî bi hev re wilo pê aciz bûn, we qal kir, we çi kir? Heta hinka rahîş televîzyonê xwe exbara televîzyonê girt û avêtin ji derve. Li gundê we yanî ev tişt çêbû? Li gund jî û li xeynî gund jî. Ama yek jê layê xalê min ê hat kuştin. Çer em çûn mêvanî wî taban ji rê ez hatim bi televîzyona dît televîzyonê girt û avêt ji derve. Di wê demê de dema we dît ku muamera komplok li ser mirovekî Kurd, mirovekî tenê ji bo insaniyetê dixebite pêk hat, hestê we çi bû, we çi we çi ji xwe re got? We got gereke hûn Kurd çi bikin? Li vê de îca ez ê tişkî bêjim siyasetek mezin li vê dera hebû. Hafid Esed ewilî em xwedî kirin û yanî hemû tişt ji me re wefiran. Xwe kir dostê Kurda. Dostê Kurda tu nabê ew jî dixwest pêl Erdogan xê û ji niha wî em kirin dijminê Erdogan û ana bi seba wî ha berî çend salayî ji wê çaxê em bûn dijminê Erdogan, Erdogan îja me xistî çavê xwe. û Erdogan Yanî xwestin berjewendiyê xwe li ser gelê Kurd pêk bînin û Rêber Ocalan muamera kir li ser pêk. Muamera bû eh ma ma kes kar teyarê daxe. Ma ne lasilkî mana û bigota wa teyarek ha filan derê û teyara Tirkî derkev ser serî wî wî daxe erdê û wilo bike wilo bû yanî. Yanî rojekî reş û xemgîn bû ji bo we tê bîra te ew roj. Reş e û em tim jî zanin roja reş bala me nare û tim jî em zanin di kîjan rojê de hatî girtin. û di kîjan salê de jî fêde tune yanî ya. Gelekî spas ji bo te Apo, saet xweş be. Spasiya we jî dikim û ehla û sehla ser çava we û qenatê we û em dixwazin hûn tim û dayîm bên cem me û em hevdû bibînin ehla ser çavan hatine. Sax be, sax be. Merheba ji te re Apo. Ehlen selamet. Çi çawa yî? Wela elhemdulillah. Çi halê te ye? Xêrim baş. Xwedê Teala we bistirîne. Berî tu wer vir me dît ji rêkê dûr dihat. Ji ku Erê wela ez rêkê ez hevkî min dixwest ez ser xwe Ser xwe digeriya. Erê wela. Ji bo siheta te ye. Ji bo siheta me hevkî. Û sihet çawa ye baş e? Xwîn biherik. Wela sihet heta ana baş bî. Tu derdikevî riya da vir dûr. Ya tu bes dimeşê. Xwedê dir ez meşê dimeşim kêfa min ji meşê re tê ji bo cismê min. Belê. Erê. Gereka ana ciwan ji te fêr bibin. Gereka ew jî bimeşin ji bo gor xwe Wala bi erew jî dibê ne riyada mufîd li cism. Belê wala. Fawadê hey sûdê. Erê fawadê. Belê. Apo em dikarin te nas bikin navê te Navê min nas kin navê min Ebdulmecîd Yûnis Dawûd e. Belê. Kunya me Dawûd e. Ji xwe xelkê vî gundî giş kunya wan Dawûd e. Giş Dawûd. Giş Dawûd. Belê emrê te çiqas e? Wela emrê min hefteyî teqrîben. Maşallah emir dirêj be. Li te xwanê nake ji ber te derdikeve riyada ha. Li min xwanê nake ji ber ku ez xwe naqeherînim. Ê xwe diqeherîne ew. Ha yani tu bi dinyayê naqehere. Na min rehet nabe çi tiştê Xwedê bike ew e. Û tu hevjîna xwe tu hevala xwe hûn hev dikin? Ez û hevjîna xwe jî em hev em her du tenê ne. Ana tu wê diqeherîn yan ew te diqeherîn? Na ne ew min diqeherîn ne ez wê qeherîn. Em teadil in. Teadil ha. Carna wek hev in û carna hev du diqeherîn. Na na em mecbûr in. Kes tune mecbûrî hûn hev du Kes ew tune ye. Dibe ku ciwarî hev du. Belê. Emrê wê çiqas e gelo? Wela emrê wê jî 60 sal e. Ji te biçûktir e. Erê. Belê. Balo bînayê hebkî ji a te firetir e. E bîna taban yani. Dibe însan çiqa mezin dibe bînayê çiqa bihtir teng dibe. Gelo rast yan na? Rast e ew însan dibêjin ku mezin dibe bi demêr bînayê bihtir teng dibe. Na ev bîna însan teng nab ew însanê muqtedir be daimen bînayê firegî. Tedî ew ê aqilmend be. Belê. Bina xalê teşî. Û ê ji ewilî di. Aqil hiştibe. Aqil hiştibe li paş wî be weya ev jêr dibê de. Belê de Xwedê me bik ji wanî aqilmend. Ê Xwedê Teala me rû ke aqilmend e. Apo ka ji min behsa gundê Cirnkê Simêla. Gundê Cirnkê Simêla ev Kî ava kir çilo kîjan salê. Apanê me apê me û bavê me apê me ey mezin jêr ku Ehmedê Hesîn. Te dî ew birayê mezin bû ji birayê xwe kirî. Ji ku hati? Walla em ji em ji ewilî dil em ji Ebû Ciradê hatin bervê me Simêla em meşqoq li hatin. Simêla giş ji Ebû Ciradê wan hatin. Erê teb'an ma bavkê me yek bû em îca ji belav. Belê. Wa ev gundê xwe bi çi kirrî gelo? Ji te re behsê Xwedê ev gundaya ez nizanim ev gundaya teb'an me muqabilî pera kirrî. Ê mesela perê berê çiqas e? Wê çaxê deve bûn derhem bûn. Tedê kîs bûn. Bûye heq me perê xwe kir. Belê. Ana hinek gund hene em çûnê dibê me bi meselen bi çend cona ga kirrî. Hinek dibêjê me bi meîna kirrî. Hinek dibêjê me bi genim kirrî. Hinek dibê me bi zêra kirrî. Ê wela elem belkî deve dabû wan zêr dabû wan yanî. Heya ev gund hat. Eh hewta ev xwe. Belê. Hatî. Nay bîra te kîjan salê yanî ji te re negotine kîjan salê. Welleh sal ez nikar şer bi hedidîn. Ê teqrîben çiqas sal? Xwedê e teqrîben ma. Yanî 100 sal kêm zêde 120 130. Xwedê hema gelek çê bûye. Ana gundê Simêla li vê herêmê bi xwe li alî Dirbêsiyê yanî li gorî kevinbûna wê û me şopandî hemî jî di ser 120 sala re ne. Erê erê sed û ê ew jî belkî 180 sal. Belê. Ez zanim te dî ew jî apanê me. Belê. Apo ka ji min re hinekî behsa xwe bike. Te di xortaniya xwe çi dikir? Ê wela di xortaniya xwe de teban ê me ewilî zîraet bû, paleyî bû, ev çî bû. Ê me me paleyî nedî me derase dî. Ê te digihaşt ser demê derasa. Demê derasa me çawa. Dema rehetiyê. Erê dema rehetiyê. Derase me erd û çay derase dihat me çawalê xwe dûrî ji me dixist çawala. Te dî ê rayê jî ji wan re dibê himal wan jî tanî. Erê wala. Û te xwendiye gelo? Erê min xwendiye. Heya kîjan refê te? Wala min xwend heta sefê şeşa û min Quran jî xwendû. Ê meselen te pişt re çima temam nekir? Ê pişt temam nekir wê wextê zirûf ne musaid bû. Inu alem zehmet be biçiya Şamê û biçiya Heleb. Yek biçiya Şamê wek ana li Almanya bû. Xwendin li vir tune bû di wê demê de yanî tenê heya şeşa bû. Walla li vê derê heta yazda duwazda bû yanî erê. Belê xwendina berê meselen demê rejîmê demê dewletê de bû yanî wekî gelê Kurd we zehmetî dikişand. Ê bi Xwedê tu zanî çi yanî tu zanî çi zehmetî çi yê? Zehmetî ew ê wexta Ge însan dibê itlib el-ilm welew fi-sîn. Wexta însan miştaqê xwendinê bi, xalê te serî wê li her derê bixwînê. Dibê itlib el-ilm welew fi-sîn. Ême ana weda ge em ilm nema, mana xwe tişkî me nema. Ne wilo xurçka vala. Behlûlê dîn. Gelo te bi kurdî xwendiye? Na min kurdî nexwendiye, min erebî xwendiye. Derfet tune bû yanî hûn kurdî bixwînin? Ê bi Xwedê derfet wê çaxê tune bû. Çê nedibû, Na çê nedibû, nedihiştin jî. Gelo ana ku hege dem vegeriya paş de û derfet dest te ketiba tu bi zimanê kurdî bixwînî tê xwendiba? Ê wele yanî ê min ez dixwazim ez bi her zimanî bixwînim. Ziman feydeyî ji însan re. Ziman her zimanek şexsekî ye. Belê. Lo xalê te çi? Belê. Ka ka ji min behsa gundê xwe bikin Cirnik dema kehrebe hatî çi salê bû? Wela karebe hatî ji xwe re 10 15 sala bû hatiye yanî elfên. Yani di elfên de hat. Erê lo elfên. Berê kehrebe lê tune. Na wela. Oda li gundê we heye? Oda hebû berê zû de wexta apê min babê min reh bû. Apê te bû. Apê min mele Şêx Mus bû mele bû ew. Û hûn hemil odayî kom dibûn? Em apê me bû wek bavê me bû. Em teb'an em ê her cih bûn. Me mere nare. Ana oda tune yî yani? Na ana oda tune. Ê ana civatê vî gundî niha mesela kîjan malê bêhtir digerin? Ê bi Xwedê ma ma mal kişiye ke vê wextê civat û çîn nemaye. Her ke derê cem îyala xwe û nav zarokê xwe yî. Dinya giş bi vî şeklî bûye em dinerin ne wilo. Apo ana tê bîra te roja ku Serok Ocalan Rêber Ocalan ket hepsê. Ew roja reş tê bîra te? Ê wela ew roj tê bîra min bes yanî ji bala min dê dê çûye hebekî zakîra tê. Nayê bîra te mesela wê rojê çi çêbû? Ê wela wê çaxê wexta ke însanekî bê girtin tu zani çi ji miletê me re me re bi wî teb'an wexta ke te got kurd giş kurd in ne wilo. Belê. Wexta ke dilê te însanê ke ji ahlê xwe re nebe ji kesî re nabe. Yanî em kurd giş yek in. Yanî hûn aciz bûn dema ku ket hepsê di muamere li ser. Teb'an çi însanê kurd gite tade lê bê em bê dilî me ye. Ew anha tu yek ji ter bê wica ez ê aciz bim ya ez ê lê xim. Na li kesî nexim. Ne wilo yî wilo yî. Ne me re nahemilîne. Belê. Dema te got bînan fireyê hinekî. Ê wexta yek tehediyê li miletê me re bike ma me re xweş e. Rast e xebera te. Ne wilo. Belê ya xebera te ez te re. Belê saeta te xweş be. Hela û sehlan selamat. Merhaba xaltike. Alestan xaltike heyra. Çawa ye? Saxtiya we. Halê te çi ye sihet? La derdê min hûn sax bin. Sax bê. Navê te nas bikin. Rifa. Xaltikê em nav gund kişî li te digeriyan ha. Her ciyek em diçûnê digola ya dê Rifha ne ji vir çûye. Emrê te çi qas heye? Emrê min bi Xwedê heftê û saleke heftê awarê tişkar. Emir dirêj bê. Tu ji vî gundî, tu ji derek dî hatiye? Ene jî gundî me ez ji Şêfra Helîmo me. Tu ji Şêfrê hatiye vir. Tu kîjan salê hat vir? Sala 69. Sala 1969 tu ji Mişêfrê hatî vir. Ji min hinekî behsa xwe bike. Te çi kar kirî berê, te çi nekirî? Çi kar dikir keçika me em diçûn me pûş tanî. Me pûş dida hevdû me bi erbana tanî me bi terektorê tanî. Me kulek xwedî dikirin, me dew dikila, me nanê tenûrî lê dixist. Me êsêlê lê dixist. Wexta ez keçik bûm em du sala çûn koçeriyê. Çûyî koçeriyê jî. We li koçeriyê çi dikir, we çawa dikir, hûn çilo diman? Dikir me pez didot û me dew dikila. Kon bûn ne? Konê ji mû bûn ê çi bûn? Mû bû. Em salkê çûn Xinêzîr û em salkê çûn Çayê Bêde. Wekî din em bêjin mesela te penêr û wan û nivişk û rûn te ev tişt kiş dikir? Walla me penêr çê nedikir me dew dikila me nivişk çê dikir. Dew meşkê. Meşka te hebû. Hîn heyî yan nema? Nema ana xesalene û ana em dikim penêr. Û te karê em bêjin teşî ma teşî û rîs û ben te va çê nekir? Vana çê nekirine. Na vana çê nekir. Xaltikê berê xweştir bû yan niha? Xwedê keşkam ana xweş wextane ji vî cewî bi ana xweş berê te'b bû. Berê ava hêlê bû. Hûn saet çi radibûn heta hûn bi leheqiya ser wî qaskarî? Xwedê li ser bi em şeveqê radibûn ser xwe. Belkî carna hîn ro derneketibû ji. Ro çawa me min du cî dew dikila nuh rokên me davêt der. Ana em rehetîn û Ana xweştir e. Em ana di kêfê de. Wer tu tim tu kêfê de bê îşallah. Razî bi xwe te bisirîn. Saeta te xweş bi xaltîkê gelkî spas. Merhaba ji te re. Ahlen û sehlen nî hala. Çawa ye? Sax bi stara Xwedê li we be. Sax be em dikarin te nas bikin. Xwedê ez razî me. Navê te Raziya ye. Raziya ye. Raziya çi? Heşêx Mûsa. Serçava xaltîka Raziya. Emrê te çi xwase xaltîka Raziya? Emrê me 58. Maşallah emir dirêj be bes welat ne gelekî mezin a. Çima emir wilo zûl te dayî der? Keska me iyalê me re ner ser hevdûyî yanî yek ne mirtahê. Karê berê ê pir. Berê û Xwedê ez çixara jî vedixwim. Çixara. Çixara tadel însan dike. Ne wilo ye? Belê. Yani tu vê yekê dibêjî. Ez dibêjim welleh. Çend zarokê te hene xaltîka Raziya? Zarokê min sê lawik û şeş keçikê min in keçika. Xwedê wan ji te re bihêlê û Xwedê wan te jî kêm neke ser serê wan. Stara Xwedê. Ev nevîkê te ne. Xwedê vaya ê lawkê min û ev jî ê keçika tiyê min e. Xwedê wan bihêlê. Xaltîka Raziya ev ya ji me re hat gotin ku ev cirn e. Ka tu ji min re behsa çîroka wî bike ev çi ye, kengî? Keçika min te dî danê meyirê hebû. Ê kutayê digo. Îca me. Jî kutayê û dan heye. Meyir û kutayê. Ê Xwedê îca di ana te dî aş derketin û em diqeşêrin tişt dinya bo rehetî. Me yo germê xwe tanî û min kut hebû û me bê mane de cirnê xwe tije dikir. Hundirê vî cirnî de û me dikuta û me dibir îca heya ziha dikir û me hiltanî keza bana. Niha meselen xelkê gund gişt danîn vir cem vî cirnî. Ev cirn bû keçika min. Ji lewma navê gundê we bûyî Cirn, Cirnê Reş. Cirnê Reş, te dî ca du cirnik in, cirnkê Simêla li hal ê reş û cirnkê dinê jî ê Şêxê Xalî ew jê li hal keza. Ê ana hûn gelek malên çawa hûn diketin dorê heta we bihata we danî xwe li vir mesela we bikuta. Û di kîjan demê de hûn dihatin yanî salê kîjan demsalê? Biharê de bû. Hebkî meyîr hebû berê. Î bi xwedê ana kes nema wê meyîrê çêdikir. Qîza em çeqil dikut teyî danê xwe davên êş û çeqilmas çêdikir wê bere. Dinya bûyî bi rehetî û wê bane her çû xweştir bû û pêştir ket. Erê Ê mane bes e ma her qermîçonkek ji wecihê we êşek û te'bek û kedek e ne wilo ye. Wele wexta ku me dikuta vê bane te'bek. Ji hal diketin ne wilo ye. Erê welleh em diçûn. Xwedê li ser ev diçû rarê me digot la wele bê mane na piyê me ji me ket. Î ala her tişt bû rehetî ke zeman. Ji ber we nema belkî karîbû hûn rakevin bi rehetî ji ber wê êşê wê janê. Wele qey insan can bû wek dibêjî qey di teebî yek riya dayê. Ne yek car wilo bû jî. Baştir yanî yanî erê bere bes em bê mane diçûn dihatin keçika me. Xeltika Raziya ê te tu ji vî gundî bi xwe yî ne? Tu keçika gundî yan tu ji ku derê hatî vir? Na ez ji Hermişdad im. Ha tu ji Hermişdad hatî vir. Gundê mala bavê min Hermişdad e. Çi eşîr in? Ez jî Simêlî me. Em dibin pismamê Hemzan. Çawa hat vî gundî daweta te çawa bû te bîra te? Çi salê bû tu hat vir ev çend salê te yê tu li virê? Ê Xwedê qîza ez ekîd ez ê qey 82 da de yî a tişkî wayî. Ez ekî nizanim. Di bêhtirî çel salî 45 sala wan hatî vir. Çel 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 û yek çel çel û yek eh. Daweta te çawa bû? Tê bîra te. Çend roj bû? Tê bîra. Çend roj bûn? Ê dawetê berê gelek bû keçika em. A min du roj sê roj bûn. Ê berê ê berî me heft roj bûn. Ê te tu gihayî ser du roj sê roj e. Te xwe jê xelas kir. Heft roj. Erê bi Xwedê keçika me. Ê berê têr dîlan nedibûn heft roja dawet dikirin. Pez gelek şerjê dikir û naçê dikirin. Ê anha du saet sê saet derin nadî kes nizan dawet li wî hundirî çê jî bû. Ê were bi Xwedê yanî niza ê berê heşî hez bêhişî bû niza ne hingî xweştir bû. Her demek û tiştekî wî heye, taybetmendiyekî wî heye belê. Belkî teebî keçika em ê ana na bûyî rehetî. Du saet sê saet derin daweta xwe nadî dikin wek ey alem derin vedigerin mala xwe paqijî û mirtahî û hew qîza. Belê saeta te xweş be gelkî. Keçika em stara Xwedê a te xweştir ye ehl û sehl. Merheba ji te re xaltîkê. Sehlen ya dê serçav. Çawa yê? Baş ya dê. Sihet çawa yê? Baş e rehet? Baş elhamdülillah. Qedi ya dê qurban. Di qedî ya baş e? Na na diqedi. Na diqedi. Yani hinekî nerehet e. Silametiya xêrê. Sax bi Rabbî. Em dikarin navê te nas bikin û dikeçika kî? Ez Foza Qiza Silêman. Ji vî gundî ye. Vî gundî min û el vî gundî jî bimêrim. Keçika gund û bûka gund. Bûka gund. Balo tu li cem mala apê xwe wan e, cem pismamê xwe zan. Eh, zariya apê xwe. Emrê te çi xwase xaltîka Foza? Emê 50 sal. 50 sal. Ne mezin. Ne 50 emrê me re têkev rehetiyê ne wilo ye. Qurban erê walla. Tu çi karî dikî li gund? Ez ti karî nakim. Mala xwe min kar marê mala xwe dikim. Min dît li nav bexçe bû, tu digeriya te bexçe daniye. Erê walla. Te çi çandî di bexçê xwe de? Bexdûnis û nik sîrê, nik pûlê. Tiştek ez nikarim. Meselen tu çima van tişta ji xwe re diçînî? Xwedê hema pê sebra xwe tîne. Çêtir me re her tim ji beled bikire. Belê hema devê derî de yê xweş. Yani di her mûsima xudrakê de tu wê xudrê diçînê ji xwe re. Hema çi bi dikeve ber me em diçîn. Şînkayî jî bîna însan fire dikine wile. Erê wele şînkayî xweş e. Belê ji xwe dema me re wilo bi çavê xwe dinere got şînkayî hebe bîna însan wilo. Bîna me re fire dibe. Û gundê me xweş bîna me berê lê. Wala gundê we gelekî xweş. Erê wala. Xaltîkê ka ji min behsa xwe bike berê te çi kar dikir wextê tu qîz bû? Wextê tu qîz bû. Wextê min qîz bû me tu kar marê xwe malê dikir. Me tu. Ane neqş, teşî, hirî. Me vana tiştek nekirî. Me ne karê xwe malê dikin û em derneketin ti de. Mesela te dew jî nekilayî pez wan. Me pez jî xwedî nekirî. Te xwe rehet kirî. Erê min gundan bes me karê gundan nekirî. Çace mesela te ev karanê wilo berê te nekirine. Ana kîjan jin em diçin li bawê li gel wê dibê ev karana giş kirine. Xwedê me tu kar marê. Ca te wan ev kar dikirin. Ca em jî ev kar nedikirin. Baş balo ca pîrka wê û kalkê jêr diar kir. Erê wey bavê me me kir xatûn zilamê me jî me kir xatûn û Hûn hêjan yaxî ma hûn ne hêjan e wela hûn hêjan. Ma li çav kir erê wela yadê xwe. Ana ev çi ye? Ev ê vê li vir ev çi ye? Kûpê kûpê kurmancî dibê kûp. Û çi tê de ye? Av tê de yî, havînî tije dikin, cembidû di bin sîka darê de yî, cembidû em ji xwe kursî mirsiyê xwe dê tînin, ava xwe jî vedixwin. Û tim avayê cemidiyê ne? Tim cemidî ya dê. Ana avayê ne sihîtir ji a berrada wan. Wa çawa? Erê wa. We we parastina çanda berê kiriye kûp û ha. Na ê bavê min û ca min in. Wellahî ji kabê wan ji ku anî em nizanin. Hîn li cem te yî tu jî tu parastina yî dikê te li cem xwe hişt. Erê me jî li cem xwe hiştiye. Zikra Lêm qateyî mesela ji bo zarok neşikînin kes dorê neke. Erê wela em lêm qatenê û em nahêl zarok jî her dorê û zarokê me feqîr ne û zarokê. Ne û zarokê agirin û werin tişta. Bawer ji derveyî û kes nayê dorê. Erê bi Xwedê. Belê saet xweş bi xaltîkê û em kêfxweş bûn ji xwe em bûn mêvanê te me te nas kir. Ehla û sehla ser çava. Apê min ji rêkê dihat, bi ereba xwe dihat, ma avêt pîşiyayî me got ka bisekine apo, tu jî ji vî gundî ye, em te jî nas bikin û em hinekî tiştna derbarê vî gundî û ciwantiya te em nas bikin. Merheba ji te re apo. Ser çava ala û sala. Ji ku derê dihat? Xwedê ez ji Kurkundê dihatim. Xêr bû? Hebek şolê min hebû û ez çûm. Te qedand îşallah. Erê wela me qedand. Ê bi xêr û selamet. Ka apo em navê te nas bikin û tlayê kî û emrê te çiqas e ya? Ebdurehmanê Ûnis Hisênê Daw, jinikê Simêla me. Emrê te çiqas e? Emrê me 59 sal e. Maşallah emir dirêj bê. Apo di gund de behsa te dikirin. Got tîma te a futbolê a lîstikê hebû. Ê bi Xwedê em ji zaroktî me ev futbol tabian yanî. Û Kîjan emrî di dest bi goga nika kir û tu leyst? Wala di emrê hîjda de. Me berê Ladqiyê şirabê Hitîn lê dilîst. Tu di nav tîma Hitîn de bû. Ê te çi xwendî qey? Xwedê min xwendî eyê niha. Piştre tu tevlî tîma Hitîn bû? Tevlî bûm di çika şebaba da. Kîjan salê bû tê bîra te? 79 de. Piştî wê em çûn eskeriyê. Me eskerî xelas kir em hatin gund. Me teehda dikir, textê me hebûn. Û me Xanî yanî welê dikirin text. Teehdad bûn. Û bi Xwedê me îcarê kêfa me ji gogêr dihat. Gelekî xweş bû. Bi Xwedê me bi gogê lîst dor 13 sal e. Tu hicûm bû, tu dîfaa bû, sedr bû, tu çi bû tê de? Me di her merkezê lîst bes a esasê dîfaa lîst, qel dîfaa lîst. Te gol tanîn yan na carna? Xwedê me çawa ma ê bilîz dibê gola jî bînê. Te gol dixwarin jî. Xwarin jî bes yanî ser mistewa ferîqa me û heya me nadî me nadî cîhad di izza wê me ew xesiran. Li Qamişlî di dovê kê. Tê bîra te ew roj yanî çawa bû ka ji me re behsêk me jî vegerîn wê rojê. Xwedê êvan her çarşemê derketin temrînê dikirin mubare ferîqê xurtir e. Ji bo derkevin ji derve Şamê, Helebê wan dilîstin. Îja hat cem me got xeyo got em dixwazin em wer bilîzin bikin him temrîn him mubare. Ji bo em herin ev şena Laziqiyê me got temam. Me got bes em ê lîstika xwe bilîzin got erê got wextê ku hûn ne ferîqa xurt ba me dawê ji we nedişand. Xwedê me lîst me di do bi sifir ew xese di do bi yekê me ew xesirandin. Serketin. Ana hema we kêf dikir. We tîma cîhad xesirandî. Em ne gunû ma wan ya nadî cîhad bi xwe zanîbû me nas dikirin. Gelek ji me me bi nadî dilîst. Hûn hûn ji dirbêsiyê gelek hebûn di wê tîmê de. Xwedê em teqrîben em jî hema giş mervê hevdû bûn hara ku hebû. Em giş mervê hevdû. Ha navê wan tê bîra te ew lîstikvanê goberê bi te dileyîstin hinek ji wan got ê hat bîra te. Ê dihat bîra me Orhan jêr got Hikmet Mihemed jêr ve bû Dilo Cim'a anka li Swêdin vana giş derketin ji derve. Ezîz bû Mihemed Hiso bû Golar ki me hebû me navî li ê Ê Tûnis navî Silê bixwe me jêr got Silê bixwe Golar. Ana û hersê we çawa bû? Hersê we qelew bû zîîf bû? Na wala hersê me dirêj bû bes hersê me ne gelekî ya. Sist bû. Ne ew hersê yani hers ki mezbû cem heba mustehîl ba mixesiriyana. Erê wala. Zanî çima min pirsî min got çima hersê we qelew bû ya zîîf bû tim di lîstika goka niga de ê haris tim yekî qelew da danîn ber heres. Me ne qelew bû. Ême dirêj bû jî bes hebekî wilo. Heq tu pê nedihat der. Teqe pêr hebû. Erê. Erê wala. Îcarê em dewrî li wê der Qamişlî çêbû em 36 ferîqe bûn. Em pênc kurmanc bûn û teqrîba çend heba jî muxtelet bû. Kurmanc bûn û Ermenî bûn û Siryanî bûn. Ereb name kêm bûn tune bûn. Xweş bûn ew roj. Xwedê me melîs em gihaştin ferîqa me tenê kurmanc navan dima. Ême kurmancê ne ew jê ferîqenî xurt bûn ne nû wilo hema hêla. Û Merwan Tahir bi wan lîst, Mintexbê Şebabê Sûrî lîst. Giş çûn man em. Ana apo poste key ser internetê cana em dibînin behsa lîstika goka nikat kil cem me civata me li li Rojavayê Kurdistanê dibê ê tupê dilîzin li gunda ê tu xwediyê tupê bê kengî bixeyîdê rak tupa xwe lîstik dawî dibê. Ê daîmen hersê merma divê qelew bê. Faul ma faul tune, derbatê ceza tune. Ê we jî lîstika we zaroktî de tiştê wilo çê dibûn çê nedibûn. Yan ev wilo nukteyî derketiye. Ême ji roja me dest pê kir ême nîzamî bûn. Ji 36 ferîqa em û Ermenî em çûn baranî hayî ji got masîs. Em dê Înyalbendewan me Helebê xwe ji Helebê anîn ê Yermûk. Îja cemhûrê me teqrîben 10,000 insan hatibûn bara anî hay erê. Ji ber ku nû vana Kurd bûn û evê ne ji Ermenî bûn em her du bi ser ketibûn û bara nîhayê me lîst. Li wê çaxê Şebîbê hebû yanî bin çika Şebîbê de bû li Ebd Neqan ji Nadiyar û ji Muntexeba re. Îja yek cem me hebû ne Ereb bû û ne Kurmanc bû, Neêmî bû. Ji em kurmancî diştexilîn wana ji bi ermenî. Ê helebî ji ferîqa îtihad hatibû der got yaxî got çi ferîqe ne? Got her du jî bi ecnebî diştexilin. Got wala ev her du ferîqana ecnebî ne ji derve hatine vê de dîzî got me got wala ev dîzika ne ev dîzika ne dîzika. As na nas yanî wilo me. Xweşî gund leyîstin. Me dilîst le bak enîq bû û hade û ne faul yanî wilo lebe xweş bû. Çend cara kerta sor ji te re hatî rakirin di lebê de? Azer. Azer du derba ji me re Ew jî carek der endi mubaranî hay derba ceza ser me danî hekem hekem dereca da jî bû ji nadî bû yanî. Elmum Hevdu aciz kir. Şaş bû got yanî min faul danî ser wana ser Uja piştî mubare di orta her du şûta de rabû cemhûr lê xist kurmanc bû. Lê xistin. Lê xistin got anha te alî vana nekir. Tî nerm kirin. Got me nehişt got alî vana nakim nabên alî wan bikim bes tişt heqî heye. Edalet û got te çû vana zeliman diyanê. Erê wala mubara nihayê ma sîsir xesrîn di do bêkê. Berê wê ferîqak huriyê hebû Siryanî bû giş. Ême ji me re ne muhim bû. Ême wan me çend le'bê esasî nelîst. Ji got min wan Şem'ûn le'bê nadî bû muntexibê Sûrî lîst. Mubara berî wê li min xist nigê min medrû bû ji taliyê din. Min got nalîzim ji bo mubara nihayê. Êm bala xwe da ferîqa me 4-0 şûta ew rebihê. A xesirî nema bû rabû me haris jî xeyran û em daketin. Me di 20 deqa de cêr got Staz Ebdulbarî stazê Riyada bû û hekem wî mubare hekeman. Di 20 deqa de me 5 gol anîn. 20 deqa de me 5 gol anîn. Îca me henek bi muderbê wan dikir ew jî stazê Riyada bû. Cêr got Şukrî fille bû. Siryanî bû. Me got saz me çar terh da te jî tu nerebihî. Tu nerebihî erê walla. Ew mubare bûyî tarîx heya ana hal Qamişlî dibêjin. Dibêya pênc gol. Îja ê Îttihad hat got ana muderbê vî ferîqî kîjan e? Walla min dî leebkê me got got walla batikê ji ferîqa Îttihadê. Walla min got xêr e çi dixwaze? Ereb bû. Got saeta te xweş got fi'len ê gotî leba tu be şutê ewil ê leebayî şutê dida ê muderibê fi'len e ji tanî e gişa dame wala. Saeta we xweş be. Saeta te xweş e. Te behsa gelek tiştê xweş te kirin. Ê Xwedê ev tiştara me derbas bû. Ana ez ê pirsek tenê ji te bikim. Me ji xelkê gund pirsî gund kîjan salê hatiye avakirin dibê em nizanin. Gelo tu zana kîjan salê? Ez jî bi de bi nizanim ez tiştê diweqiînim di 1900 Şan. 35 33 wilo ev gund Yani sala 1935 34 wan. Di wê wextê de hat ava kirin. Û navê kir cirnê reş haway cirn way. Em çûn ser cirn. Ew bi nisbet wê kir. Û gundê me gişî ji bavekî kalkê min bavê gişayî. Yani keskî xerîb nav gund tune yî. Em xwe. Hej Dawud yani. Na Hesênê Dawud. Hesênê Dawud. Ew bavê gişayî. Gelekî spas ji bo te apom kêfxweş bûn ku me te jî nas kir me te dît baş bû me avêt pîşiya te me te dît. Xwedê em jî kêfxweş bûn dîtina we û hatina we vê derê. Gelekî spas. Temaşevanê û guhdarê dengê Dirbêsî FM li vir em gera xwe bi dawî dikin li gundê Cirnê Reş her wiha Cirnê Simêla jî Cirnkê Simêla jî jê re tê gotin. Ji xwe me çîroka gund nas kir. Yanî teqrîbîyen gund li gorî tê naskirin sala 1934, 35 yanî di navbera wan sala de ev gund hatiye avakirin. Eşîreya Simêla ye bi eslê xwe ji Ebûciradê hatine daketina û hatine vê herêmê vir Kerrîne, topraxa vî gundî jî derdora 5000 donim e. Yanî hijmarek mal jî lê hene bi hev re hîn jiyan dikin. Hinek çûne, yê çûne bajar, yê derketine û hinek mal jî hîn lê mane. Xelkên hêjane me ew nas kirin û em derbasî malê wan bûn û me nan û avê wan jî xwar û em kêfxweş bûn jî bi dîtina wan û naskirina wan. Ku hûn bixwazin Dirbêsiyê FM bivê mêvanê mala we, gundê we, diriya di komontekê re navê gundê xwe ji me re rêkin, em ê bivin mêvanê we. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin. Hûn her şad û bextewar bin.